Dem baş temaşevanên hêja ji Dengê Amerîka ez Salih Demîcer bi xêrhatina we dikim di xelekeke nû ya bernameya mîvan û mijar de. Mijara me ya îro ew e referandoma serxwebûna Herêma Kurdistana Iraqê. Di demekê de ku gelek aliyên herêmî û navnetewî li dijî perçebûna Iraqê ne, gotûbêjeke mezin di nav Kurdên Iraqê de dibe li dor ragihandina serxwebûna Herêma Kurdistanê û ew di vê derbarê de hewl didin îsal referandomekê li dar xin ji bo wergirtina erêkirina xelkê herêmê li dor mafê serxwebûnê. Her çendî ev yek ji aliyê Kurdan de wekû gaveke xwezayî tê dîtin, lê gelek şareza dibînin ku renge nakokiyan berfirehtir bike li ser asta Iraqê û herêmê bi tevahî. Referandom çawa dikare pêk bê di demekê de ku Herêma Kurdistanê rastî gelek krîzên dibe krîzan dibe, Helwesta welatên herêmî çi ye li dor referandoma ku li Herêma Kurdistanê bibe û Amerîka hevalbenda Kurdên Iraqê çi dibêje di vê derbarê de? Em ê van pirsan û hin pirsên din li gel mîvana xwe xanim Beyan Samî Ebdurehman guftûgo bikin lê berê em li vê raportê temaşe kin. Şerê dijî komela çekdarên DAIŞ'ê û berxwedana hêzên pêşmerge bo parastina herêmê û piştevaniya nêvneteweyî, guherînên ciyosiyasî digel xwe înan û dubare xewna Kurdan bo pêkînana rîfrandûmê li ser serxebûna Herêma Kurdistana Iraqê nûjen kireve. Lê ev pêngave rêbirî çendîn astengan dibin ku daxwaza yekrêziya Kurdan tête kirin. Ji berî ku em bêjin me divê referandûm çêbe, divê hindek tişt bihête kirin. Di nava mala Kurdî de divê yekrêzî çêbê. Divê kêşekanî xwe yanî pirsekanî xwe çareser bikin. Bigihên yek helê heta ku bikarin referandûmê bikin. Her çend e heta niha aşkera nebûye ka referandûm wê li deverên derveyî kontrola Herêma Kurdistanê bêne kirin yan ne, lê helwîstê Iraqê derbarê helgirtina ala Kurdistanê li Kerkûkê pê naçet Iraqê helwîsteka nerm derbareyê referandûma serxebûna Herêma Kurdistanê hebe. Gelo em dikarî niha referandûmê bikin û hê jî gelek herêm di bin destê DAIŞ'ê de hene? Dikarî niha referandûmê bikin û hejmarek mezin ya penaberan heye? Em dikarîn vê bikeyn û hê jî nizanîn rewşa herêmên nakokbar çi ye. Ez hîvî me em aqil bikar bînîn da em bigehîn rêkeftinekê. Pirsgirêkên siyasiyên Herêma Kurdistanê guman xistiye li ser meremê referandûmê di nav tevaya xelkê Kurdistanê. Herêma Kurdistanê keftiye di nav nakokiyên siyasî û her wisa di rewşeke aborî ya pir xirab derbas dibe. Erê referandûm yan çareserkirina aloziyên siyasî giringtir e? ئەگەر ڕیفراندۆمیان بۆ دەوڵەتی کوردی ئەوێ با جارێ ئەوان کێشەی مووچە و کارەبا و چەنەها کێشەی تر چارەسەر کەن ئەو کاتە هەوڵ بۆ ڕیفراندۆم بەن. Li demê re hene bawer dikin hebûna dewleteka kurdî di rewşeka xirab de ji bitin baştir e li mana wê di destê welatekî dî de. پێم وایە خراپترین دەوڵەت کە لەژێر دەستی کوردا بێ و کورد بەڕێوەبەرێ باشترە لەوەی کە ژێردەستەی وڵاتێکی کە بین. ئێمە ئەتوانین لە دوای دروستبوونی ئەم دەوڵەتەوە تەواوی مەسەلەن داوای گۆڕین بکەین، داوای گۆڕین دەموچاوەکان بکەین، هەموو شتێک، بەڵام لە ئێستایا چونکە ئێمە کوروتەنی حاڵمان باش نییە و لە لێواراین، بۆیە پێم وایە لەگەڵ ڕیفراندۆم ئەمی زۆر باشە بۆ ئێمە. Herêma Kurdistanê daxwaza lêgehiştinekê digel hikûmeta navendî ya Iraqê li ser çarenivîsa xwe diket. Aliyên siyasiyên Iraqê boçûnên piştgiriyê û dijayetiyê hebûn derbareyê referandûmê ku heman boçûn di navça da Iraqê ji da hebûn. Ez li dijî referandûm û serxwebûnê me ji ber ku wê Iraqê perçe bike. Kurd wek miletekê maf hene bimînin an serxwe bin. Eger wan biryar dan li gel Iraqê bimînin divê ew pêgir bin bi taybetmendiyên Iraqê û eger xwestin serxwe bin ev mafê wan e. Digel diyarnebûna ji vana pêkînana referandûmê lê aliyên siyasî yên Kurd karekî berdewam bo dikin ku bi hîvîna man û nemana wan digel Iraqê bi aştî û aramî bit. Xalid Fetah, Dengê Amerîka. Belê temaşevanên hêja ji bo ronîkirina vê babetê em bi xêrhatina niwênera Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê li vir li Amerîka dikin xanim Beyan Samî Ebdurehman tu bi xêr hatî stûdyên Dengê Amerîka û spas ji bo amadebûna te li vê. Beyan Xan behs em ê behsa referandomê bi giştî li Herêma Kurdistanê bikin. Em dizanin referandomeke dijî li beramber wê heye ew jî ya ku li Kerkûkê bibe yan jî wan navçeyên ku cihê nakokiyê ne. Hûn wekû berpirsên hikûmetê hûn dibêjin evên ku rexneyan li referandomê dikin tê negihiştine. Mebesta we ji vê yekê çi ye? Ewel min divê ez gelek spasa we bikim ji vê vê mîwandariyê re. Mesela referendum meseleka gelek mezin e û giring e û lazim e em bi cidî wergirîn. Rast e kêşe henine, pirsiyar henine, minaqeşe heye. Bes ev tiştekî mêjûyî ye. Lazim e em li hedefa xwe terkîz bikin. Me wek got li vê van raporta de xelk dijî referendumê dipeyivê, ne wext e, wextekî ne guncaw e, ne wextekî baş e. Kengekî wextekî baş e li Iraq de em referendumê çêkin. Rast e niha teqrîben 1.8 milyon aware û penaber heye li Kurdistanê de. Hûn tesewir dikin ev penaber û laci ê bi rojekê vegerene cihê xwe? Adeten, adeten, na bibûre biraz hinek melumata bidem we. Ew ê dibin aware û laci adeten heft sala li cihê xwe de dimînin. Li dinê hemî de wiha ye. We divê em heft sala întîzar bikin, we divê em întîzar bikin heta aboriya me sax dibe, aboriya me bi saxtir dibe piştî referandum û piştî serbixwe. Baş e, ew ew yek e ji wan gelek behsa Tiştê din ê ku bêhtir bi yasaya ve girêdayî ne. Yanî ji karxistina parlemanê ku bû nêzîkê salekê parlemana Herêma Kurdistanê kar nake. Baş e tu çawa referandomê di demekê de bikî ku parlemana te kar nake, ku hikûmet biryara li ser parlemanê dide ev jî yanî kêm caran bûye nizam eger tu tiştê tu mînakên wiha hebin li tu welatên din Yanî ne tenê penaber in, ne tenê şerê DAIŞ'ê, tiştên navxweyî heye, krîza aborî li Herêma Kurdistanê heye. Rast e, ew krîsisa aborî heye li Kurdistanê, bes em pê re meşîne. Niha em reforma çêdikin li Kurdistanê, çaksazî, çaksaziya aborî, çaksaziya şefafiyet em çêdikine. Mesela parleman. Parleman bi xwe pêş me çend sala deng da ev damezrawa hilbijardin û referendum çêbike. Bi îngilîzî dibêjin Referendum and Election Commission. Parleman deng da û bi yasa ev damezrawe çêkirin. Ji referendum re Ew ê pispor, ew ê şehreza li yasa û qanûn ê dibêjin parleman bi xwe ne lazim e. Rast e, baştir e, ez jî dibêjim baştir e. Ez jî dibêjim ev wez'ê niha berdewam bê ne baş e. Ez jî dibêjim baştir e parleman hebê, baştir e ev heme hizbêt reîsî êd serekî pêk re rûnihin qerarekê bidin li ser parlemana Kurdistanê de. Bes ji alê yasa, ji alê qanûnî referandum karê çêbê bê parleman. Belê. Ev tişt tu tiştê ciyawaz in. Em xêr min divê ez bi vî bibêjin. Rast e, baştir e parleman hebê. Ez jî dibêjim baştir e. Dostên me jî dibêjin baştir e. Bes ji alê qanûnî ve parleman ne lazim e. Baş e, tiştekî din heye yanî hinek rexnegir dibêjin ev her hala dixwazim derbarê vê de jî pirsê ji te bikim. Aya ev tenê Partiya Demokratîk Kurdistan û Yekîtî Niştimanî Kurdistan bi vê referandomê radibin, partiyên din bi wan re hene, yên kesê dijî beşdar in di vê yekê de. Ji ber hinek rexnegir dibêjin Partiya Demokratîk Kurdistanê dibêje planek ji cem wê heye ku li gel vê referandomê pirseke dijî bike ji xelkê aya hûn sîstema serokatî dixwazin yan perlemanî dixwazin û dawî jî eger erê bibe referandom sîstema serokatî bi ser dikeve ew ê Berpirsên hikûmetê wê referandomê bi cî nayînin û wê sîstema serokatiyê tenê bi cî bînin. Kak Salih ev sê çar pirsyar bûn. Vê ci lazim e tu mecal bidî min ez cewabê bidim. Pirsyara yekem ev xêr partî tê de ye ya hizbê dijî tê de ne. Ewel heta niha wiha kirine ku pênc hizbêt serekî licnekê çêkin, komîtekê çêkin, licnekê çêkin, pênc hizbêt serekî û li gel nwênerekî Turkmana û nwênerekî Mesîhya Fileha, Krîstiyan, tê de hebê. Yanî licnek ya komîteka heft beş. Heft beş ê çê bête vêce partî jî hetmen dewrê xwe bêhnête, hizbeka mezin e, hizbeka serekî ye, bes partî navê ev bibête referandema partî. Ev tiştekî netewî ye, ev tiştekî mêjûyî ye, lazim e em hemi pêk re destê û êk dest êk û du bigirin û pêk re bi referandem re bimeşîn. Ev pirsyara yekem bû. A di duwê we got îhtîmal e pirsyarê din jî tê de hebin ne xêr a serbixweyî. Ew ê ez zanim, ew ê ez zanim yek pirsyarê bête. Ew pirsyar jî we divê Kurdistana serbixweyî hebe an yan na. Ew ê ez zanim ev e. Ev ronî bû. Ez dixwazim helwesta. Na na bibire birêz xelas bikim. Ev komîte ya licna min gotî ê çê bête ya çê bûye, ev licne qerarê wiha dide. Ev licne qerar dide li ser tarîx ya mêjûya dengdanê û pirsyarê çawa bête û li kî derê jî. Mekanîzma wê. Baş e, hikûmeta navendî ya Iraqê ew jî em dizanin ne li gel serbixwebûna Kurdistanê ye. Her çendî ew li dijî ew bêjin van navçeyên cihê nakokî ye ku referandûm li wê derê çêbê. Çawa wê hikûmeta Iraqê vê yekê qebûl bikin û çi pêşbîniyê ji hikûmeta navendî ya Iraqê dikin eger referandûmeke wiha bi rê ve biçe? Referandûm heqê gelê Kurdistan e. Hetmen me divê birayên me li Bexdayê li gel me bin. Bes heger dijî referandûm rawestin, menay vê ye dijî demokrasî ne. Dinya qebûl nake. Em qebûl nakin bes dinya jî qebûl nake. Evro Bexda lazim e dema Emrîka li balê bê. Îhtîmal e Emrîka dijî di serbixweyî bê. Bes Emrîka nikarê dijî referandûm bê. Referandûm heqê demokrasî xelkê dinê himî ye. Çi re xelkê Kanadayê ê Quebec, çi re xelkê Skotlanda heqê wan heye, çi re xelkê dil Ewropa û li Xerb heqê wan hene, bes heqê me nîne. Bes ew dibêjin taybetmendiyeke Herêma Kurdistanê heye. Herhal ez ê Na, taybetmendî çi ye bibûre, demokrasî ji wan re heye ji me re nîne? Ew krîza ku niha bi rê ve diçe şerê DAIŞ e, penaber in, me behsa vê yekê kir. Daimen crisis heye li Iraqê de. Bibûre kak Salih, lazim e tu mecal bidî ez jî cewaba xwe bidem. Çi wext heye piştî duh na piştî 91 91 salek heye sê sal heye du sal heye li Iraqê de ya li Kurdistanê de crisis nebê daimen crisis heye. Rast e. Hûn dibêjin dem dem hatiye êdî ku em jî çarenûsa xwe biryara çarenûsa xwe bidin. Herhal li ser asta herêmî jî hindek pirsgirêkên hikûmeta Herêma Kurdistanê hene. Ne tenê li asta navxweyî û li gel hikûmeta navendî li ser asta herêmî hinek welatên herêmê ne li dijî wan in di serî de jî ne li gel wan bin renge jî di serî de hevalbenda hikûmeta herêmê Tirkiye herhal ez ê vê tewerê li gel te nîqaş bikim lê em divê piştî navbirekê bikin. Bînerên hêja piştî navbirekê em vedigerin. Bîner hêja carek din em bi xatirê bi xêratina we dikin piştî vê navbirê em behsa tewara duyem bikin di vê mijara xwe de mijara referandûma serxwebûna Herêma Kurdistana Iraqê Ku li gel mîvana xwe li stûdyo xanim Beyan Samî Ebdurehman wênera Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Washingtonê ez ê behsa wek divê hinek pirs di derbarê Tirkiyê de ji te bikim lê bi rastî me di ew deng hazir kirine du xanim in ev jî li vê derê li Washingtonê li navendeka vekolînan wan jî nerîna xwe derbarê helwesta Tirkiyê li dor referandoma ku pêşbîn ku li Herêma Kurdistanê bê em ê Tev dalê temaşe kin û piştre em ê vegerin nîqaşa xwe. Serokê Tirkiyê Erdogan dibîne ku ev gaveka pêşwext e. Me reaksiyona wî dît dema bilindkirina ala Kurdistanê li Kerkûkê. Rexneyên wî renge girêdayî bûn bi helmeta referandûma Tirkiyê û wî dixwest dengên neteweperestin Tirk wergire. Pirs ew e gelo wê ev peywendiya baş yên her du aliyan wiha bimînin? Ev bersiv niha ne zelal e. Tirkiye peywendiyên nêzîk ava kirine li gel Herêma Kurdistana Iraqê. Ev peywendî bi awayekî baş kar dike ji bo her du aliyan û ez bawer nakim ku referandûm û encamên wan van peywendiyan biguherin. Bi danûstandina bi Kurdan re Erdogan li ser asta herêmî Barzanî wek alternatîvê Kurdên Sûriyê dibîne. Belê Beyan Xan piştî van her du xaniman. Helwesta Tirkiyê yanî em dizanin hevalbendiyeke bihêz navbêna Tirkiye û Herêma Kurdistana Iraqê de heye. Aya eger referandomeke wiha çêbû wê Tirkiye li gel referandomê be yanî anku li gel serxwebûna Herêma Kurdistanê be an jî wê helwesteke wê ciyawaz hebe? Heta niha bi resmî, bi fermî Tirkiye çi negote li ser referandum ya plana referandum. Bi reya me ev tiştekî muhîm e. Pêş bêjîn 20 sal e. Heger me behsa referandumê kirbayê me zanî yekser Enqera ê bêjê te ev nabe û mustehîl e û ew. Heta niha deng nekirine. Rast e hikûmeta herêm û Enqera îlaqeka baş heye li navbeyna me de. Îlaqeka aborî ye bêhtir ji ber niha nefta Kurdistanê ji vê boriya neftê ji Tirkiya re derdikeve. Bes weko dijî me divê ne xêr Tirkiya, hemi dewrûberî me, hemi dirawseyê me, cîranê me ji me fehm bikin, ji me tê bigihin ku referandum heqê gelê Kurdistan e û Referandum hetmen bêhtir e xelkê ê deng de ye a me serbexweyî divê. Bes rojek pêş piştî vî yanî sibehî em îlan nakin ku me yê serbexweyî çêkin. Ev beşeke ji proseya serbexweyî. Proseya serbexweyî çend hengav hene ne tê de. Step by step, hengav bi hengav em ê gihine serbexweyî û referandum jî beşekî ji vî de. Baş e, tu behsa tu dibêjî ev mafê xelkê Kurdistanê ye. Hindek vê tê wateyê bi awayekî berfirehtir tê digihin. Çar parçeyê Kurdistanê hene û mafê her parçeyekî ji wan ku serbixwe bin li welatê xwe yan jî Kurdistaneke ku wek ew dibêjin xewneke mezin a gelê Kurd e. Ev welatana wiha li temaşe dikin, yanî em bibêjin Îran ji wan e, Tirkiye û her wekû me gotî, ewana lê temaşe dikin wekû gava yekem e ji bo Kurdistaneke mezintir. Win wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê win çi ji wan re dabîn dikin, yanî dokumenta ji wan re ew dikin ku hûn vê planê nakin we plana serxwebûna her çar perçeyê Kurdistanê nîne. Ji bidayetê ve me gote û me rûn kire ku em Çaxên behsa referandumê dikin ya serbexweyî em terkîz dikin ser Herêma Kurdistan ya Kurdistana Iraq em bêjîn baştir e. Heta niha ger hûn temeşa bikin ji 2003 ve ji 2003 ve Kurdistan Herêma Kurdistanê îlaqika baş û bihêz çêkire li gel Tirkiye û li gel Îran. Sûriye em zanên Piştî 2003 gelek terorist ji Sûriya re dihatin Kurdistan û Iraqê ve û ji wî çaxî ve ji 2011 ve Sûriya bi xwe têk çûye. Me îlaqeka wiha nîne li gel Sûriya. Bes li gel Îran û Tirkiye me îlaqeka gelek baş çêkire û me ji wan re rûn kire. Rast e em pişta xwişt û birayê xwe Kurd digirin. Xwîna me xwînek e. Ew ê li Tirkiya bê, li Kurdistanê bê, li Sûriya bê, li Iraq bê, heger Kurd bê, xelkê Kurdistan bê, xwîna me êk e. Em pişta êk û digirin, em dîfaa li êk û di dikin. Bes li eynî wexte me rûn kire ji van hikûmetê dire ku em nabine dijminêt wan, em muşkila ji wan re çênakin. Lazim e ew bi xwe helekê peyda bikin li gel Kurdê welatê xwe re û Kurd jî ew ê li wan ciha de ew jî lazim e helekê ji xwe re peyda bikin. Baş e tiştek heye di vê dirê de tu behsa pêwendiyên hikûmeta herêmê li gel Tirkiye û Îranê ku di dem baş in pêwendiyên we wekû hikûmet hene. Bes li ser asta partiyan em dizanin li herêma Kurdistanê yanî her partî ne bi welatekî re ne. Ev welatane jî nakokiyên wan e. Em bibêjin olî hene, yek niwêneratiya Şîa dike, yek ya din Sunne dike û ev şer di navbêra wan de naqede. Ev referandom yan jî pêwendiyên hikûmetê çawa dikevin bin bandora vê şerê di navbera her du aliyan de? Ev şerê Sunne û Şîa, ev şerê ku li Şerq el Ewset çêbûye, Wext jê re divê. Heger îmtîzar bikin heta ev şer xelas bê ya ev minafesa şîe û sunne xelas bê ê xelas nabête. Baştirîn tişt belkî rojekê ew şer rawestê bes her minafese bimîne. Kurd lazim e em em bi xwe herekê bikin, em bi xwe xebatê bikin. Êk heqê me nade me, êk destûrekî nade me. Em lazim e dîm. Xwe bidin pêş, em lazim e xebata xwe bikin. Em xebata xwe bikin û kesên bihêztir ji wan hebin ku alîkariya me bikin, ew jî Amerîka ye ku tewera me ye sêyem e. Em ê piştî vê navbirê li gel te bikin ku ew jî bêhtir tê karibê bêhtir roniyên zelaltir bidî derbarê ji ber tu nûwênera Hikûmeta Herêma Kurdistanê li vê derê. Bînerên hêja piştî vê navbirê em careke din vedigerin. Careke din dem baş bîner hêja em vedigerin mijara xwe guftûgokirina referandoma serxwebûna Herêma Kurdistana Iraqê li gel mîvana xwe Beyan Samî Ebdurehman wênera Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Amerîka. Beyan Xan helwesta Amerîka di vê derbarê de çi ye? Yanî em dizan Amerîka hevalbenda Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya şerê dijî DAIŞ'ê bi kêmanî di vê demê niha de Ew li gel wan e bi awakî leşkerî li wan dike. Lê Amerîka bi awakî rasterast dibêje em li gel Iraqeke yekgirtî ne. Ev referandom çawa çêbe wê Amerîka helwesta xwe çi be? Amerîka dewrekî gelek muhîm dît. Çend cara li mêjûya Kurdistana Iraqê de li 91, li 2003 û 2004 de jî çaxê DAIŞ Şingal girtî û wext bû biçête Hewlêr jî. Em gelek spasa Emrîtka dikin û em me dostay em nizanin bêjîn dostayetî dostayetî il bêjîn il siyaseta derve de bêhtir interest serekî ye. Nexêr dostayetî berjewendî bibûre gelek spas berjewendî serekî ye. Dostayetî duwem e. Li dinê hemî de wiha ye. Vêce lazim e em jî waqi'bîn bîn. Em rastihê bibêhnîn ne xewna bibêhnîn. Rast e niha dostayetiya me, îlaqa me li gel Amerîka gelek bihêz e. Bes rast e ew berdewam dibêjin me divê Iraqika yekgirtû bê. Me bi wan gote ev xewneke hûn dibêhnin. Iraq na yekgirtû ye. Heger hûn temaşa bikin 2014 bi rojekê de em ji xew ra bûyîn li Kurdistanê de sinûra me ne gel sinûra Iraqê de bû. Sinûra me li gel ISIS bû, li gel DAIŞ bû. DAIŞ bi xwe Iraq dabeş kiribû. Wî çaxî ve serokê Kurdistanê ve ji wî çaxî ve serkirdayetiya Kurdistanê ve gotine ku Iraq guheriye, Iraq nikarê biguherê vegerihê wek berê. Ji ber vê kê me ev rastih gote dostên xwe li Baş ev ji aliyê Kurdan de zelal e bes ji aliyê Amerîkiyan de bi rastî hinekî guman li dorê heye ne guman hinekî dûman heye li ser ku ne gelekî diyar e yanî eger em bidin ber çavan ku Tirkiye hinek şareza dibêjin li Rêzdar Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê temaşe dikin wek alternatîvê Kurdên Sûriyê rengê Amerîka bi vî çavî lê temaşe neke an dike. Em nizanîn heta niha siyaseta Serok Trump ya hikûmeta Trump beramber Kurdistan ya Iraq ya Sûriya çi ye. Em zanîn siyaseta wan ji maweyekî kurt re wan divê DAIŞ bişkehê, wan divê Iraq wek xwe bimîne. Em nizanîn wan çi divê ji Sûriya re. Bes em zanin ku ew dirasetê dikin ji ser ayendeya Iraq û herêm û Sûriya û heme Şerqul Ewsat. Heta niha siyaseta wan narûne. Ji me re muhîm em yanî hedefa xwe bizanîn, em bi xwe xebatê bikin, em bi xwe biçîne pêş ser hedefê me û ser hedefê gelê Kurdistan. Em zanin gelê Kurdistan serbexweyî divên. Wek min got referendum beşeke ya hengaveke ji vî prosesî re. Baş e, ez tu nûnera Herêma Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Washington û tu dibêjî divê em kar bikin ji bo vê yekê. Baş e, tu bi xwe wekû nûnera KRG li vir û te ev babeta referandomê li gel berpirsên Amerîkî nîqaş kiriye nekiriye û eger te kiriye bersiva wan çi bûye? Ev pirsiyareke gelek baş e. Hetmen û yekem tişt ez bêjim çaxê partî û yeketî pêş baqilê me dehî meha çwar bû. Dehî meha çwar partî û yeketî li gel heme diplomatkarê li Hewlêrê de kom bûn. Diplomatkarê Amerîkî jî li wê derê bûn. Bi wan re gotin me divê ev sal em referandemê çêkin li ser serbexweyî û me ji wan re şerh kirin. Vê ciş wî çaxî ve dîplomatkarê Emrîkî hikûmeta Emrîka zanî peyama me çi ye. Bes em jî wek nwênerayetî hetmen ez li gel wezareta derve peyivî me û li gel National Security Council yan White House. Ew zanin hedefa me çi ye, ew zanin ev hengav bi hengav e. Me bi wan gote em tê digehin we divê Iraq wek xwe bimîne, bes hûn jî tê bigehin xelkê Kurdistan tiştekî di divê. Ev proseyeka demokrasî ye û em zanin we rêz hene ji proseya demokrasî re. Baş e, em dizanin Amerîka wek me di destpêkê de gotî li gel Iraqekê girtî ye û li gel di berî demekê jî di kombûna koalîsyona dijî DAIŞ'ê de Heyder Ebadî li vê derê bû li gel wezîrê derve Taylor Rex Tillerson di axaftina xwe de gotin em li gel Iraqekê girtî ne yanî eva zelal e ji aliyê wan de. Ji aliyê Kurdan de divê niyaza ku hûn bigihîn wan bihêztir be ji ya Heyder Ebadî yan hikûmeta navendî ku ewna naxwazin parçe bin. Yanî Emerîkî çawa eger we li beramber hikûmeta navendî bikin yan dev ji we berdin yan ji wan berdin hûn pêşbîniya çi yekê dikin? Me navê em wiha bikin ku Amerîka ya Kurdistan hilbijêre ya Iraq ya Bexda. Em her do karin bibîn dostêt êk û di û hem her do karin bibîn dostêt Amerîka. Bi re'ya me ji Amerîka re baştir e Iraqeka bihêz hebe û Kurdistaneka bihêz û em her do jî bibin wek partner ya şerîk li gel Amerîka li heme ayenda xwe û li ayenda Şerqil Belê Beyan Xan bi rastî min dixwest ez vê babetê hîn bi awayekî berfirehtir bikim bawet dûr û dirêj e û dema me jî kêm e em digihin dawiya evê bernameyê em tê gelek spas dikin ji bo hatina te ji bo bernameyê. Memnûn gelek spasa we dikim. Spas xweş. Bînerên hêja li vir em digihin dawiya vê bernameyê bernameya mîvan û mijara îro ta careke din bimînin di nav xêr û xweşiyê de. Bi xatirê we. Spas Beyan Xan. Gelek spas.